Firçe û boyaxa wî agir e. Bi agir û kaxizê berhemên ji hev ciyawaztir çêdike û agir di berhemên wî de wek têgeheke hunerî û felsefî xwe dide der. Hunermend Mihemed Ogur ê li Stenbolê dijî di xebatên xwe yên hunerî de bi bikaranîna teknîkeke xweser, yanê di ser agirê re balê dikêşîne ser pêwendiya mirovan digel xweza û cîhana xeyalkirî û ya heqîqî. Burada temel olarak ateşi hem kavram hem teknik olarak kullanmaktayım. Agir di xebata min de hêmaneke sereke ye. Ez agir hem wekî teknîk hem jî wekî têgehekê bi kar tînim. Şop û tesîra agir, bi taybet tesîra wî ya li ser kaxizê hiştiye, di berhemên xwe de nîşan didim. Li gel vê kifrîtê anku şixateyê jî di xebatên xwe de bi kar tînim. Bi eslê xwe şixate jî ji darê ye û dar jî ji axê ye. Dema agir bi kaxiz û kifrîtê anku şixateyê dikeve, her du jî vedigerin rengê axê. Loma prosesa çêkirina wêneyên xwe min wek rîtuel an jî seremoniyeke ayînî ceriband. Ya piştî şewitandinê dimîne çi ye? Her şûna şewatê jî nîşan didim, wekî sî, ronahî, wekî sîmetrî û hemahengiyekê. Her bir denemede. Ogudê ku bi berhemên xwe pêwendiya mirovan digel kûrahiya jiyanê radixe ber çavan, têkiliya mirov û xwezayê wiha pênase dike, Mirov agirek e ku bi xwezayê ketiye. Kavram olarak insanın doğayla ilişkisi içerisinde kendi. Di van xebatên xwe de ez peyameke wiha didim, Mirov bi taybet di nava xwezayê de xwe li ku derê û bi çi awayî dibîne? Berhemên min bersivê dide van pirsan. Bi ya min, mirov her wekî çirûskeke agir ketiye nav bedena siruştê. Cihê ku mirov dikebinê wekî agir zêde dibin û dişewitînin û tiştekî jî li dû xwe nahêlin. Di nava medenîbûn û kontrolkirina agirî de pêwendiyeke pozîtîf heye. Di qonaxa medenîbûnê de jî agir tim bûye faktora sereke. Min jî xwest vê yekê bi riya hunerê nîşan bidim. Onu görebiliriz sergide. Obsidyenler. Dema zarok derûdora sobeyê dijiviyan dê û bav hişyariyeke wiha didan, Agir e dest lê nede tu yê pê bişewitî. Lê hunermend jî dibêje, Dema tu bizanî û bi vê zanîna xwe destê xwe li agirê bidî, ew per û bask wekirina te ye bo dinyayê. Niha dema modern kombûna derûdora agir wekî reqs û semayek e. Ogut wan berhemên xwe ku bi teknîka agirê çêkiriye, di pêşangeha xwe ya bi navê Siya Agirê Tune bi cih kiriye. Pêşangeha li Stenbolê heta 28 Hezîranê vekiriye. Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol.